Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Seyda û melayên gelek hêja û birûmet, ev vîdeo di duwê ye ji kitêba Feraidê ji qismê Mînhaca Îmamê Nevewî ku min şîrove kirî em ji bo we pêşkêş dikin. Feraida Îmamê Nevewî wergir û şîroveker Abdurrahim Înanc Behmûrî ye. Vêca piştî pêşiyên kurte jiyana Mela Abdurrahim dixwînin, Mela Abdurrahim Behmûrî ye. Di sal 1959 de li gundê Behmûrê bi ser navçeya Cizîrê ve hatiye dinyayê. Navê bavî wî Şêx Elî ye, Şêx Elî kurê Şêx Hacî ye, wiha keza cemî ê bavê wî bapîrê û bapîrkalkê wî hemû li Behmûrê mane. Perwerdeya xwe a pêşî li cem bavê xwe kiriye û mixabin bavê xwe hê salê xwe yê zû de yên wenda kiriye û paşê jî lîse û îma ortaokul û lîse li Cizîrê xwendiye û ferqê dersê xwe yê Îmam Xetîbê jî li Mêrdînê dane. 1979 de wek muezzin qeyîm li navenda Cizîrê li Camia Mezin li Camiyê Mizgefta Mezin de bûye muezzin qeyîm. Di sala 1985 de Fakulteya Îlahiyata Qonyaya Selçûqê qedandiye û di sala 1992 de bûye miftî pêşiyê çûye Qilava Şirnexê, ji wê çûye Adiyeman, ji wê hatiye Erxenî, ji wê hatiye Bismil, ji wê hatiye Midyadê, ji wê çûye Batman, ji Batmanê çûye Qeyser û Qeyserê jî emeklî bûye anku xanenişîn bûye hatiye mala xwe. Vêca me behsa fiqhê kir. Fequhe peyvek erebî ye wek fequhe, fiqih wek fequhe tê nivîsandin. Di lûxet de bi mana fêmkirin, têgehîn û kûrahiya têgehiştinê ye. Di îstîlahê de karanîna ruknê hiqûqa îslamî ye ku ev karanîn hem bi awayê pratîk hem jî bi awayê teorîk bingehên ola îslamê di nava xwe de dikin. Ji aliyek dî ve jî fiqih fetwayên îslamî ne ku rê li ber salikê dînê îslamê vedikin. Her wiha kesên Misliman bi riya fetwayên ku ji aliyê aliman ve hatine dayîn xwe bi ola îslamê ve girêdidin, bi van fetwayan xwe kirine yek ji peyrewê Quran û sunneta peyxember. Alimên îslamê sinûrên îctihada vî ilmî berfireh kirine û bi vî şeklî jî ji bo fiqha îslamê gelek çavkanî û gelek rê û rêbaz jî kifş kirîne. Di ola îslamê de kesê ku bi fiqhê ve mijûl dibe ji bo wî tê gotin feqîh. Feqîh heta ku fetwaya fetwayekî bidin divê ku xwe di gelek ilmê îslamî de pêş ve birîbin. Feqîh ne ew kes in ku bi guhdarkirin û bi bihîstina kesên dîn fetwayan bidin. Feqîh heta ku ji bo wan bê gotin feqîh, pêwîst e ku di Quran û hedîs û lîteratura şerîetê de xwe pêş ve birîbin, jê fêm bikin û xeberdar jî bin. Bêguman fiqhê bes bi ola îslamê dest pê nekiriye. Ji berî îslamê jî hiqûq û şerîetê dînên dî hebûne lê belê îslamê wek dînek nû hiqûq û şerîeta xwe damezrandiye û li goreyî serdema xwe fiqha xwe pêş êxistiye. Heta vê roja me jî hêj bi rêya fetwa û îctihadan vê meselê didomînin. Bi awayek dî di dîroka Îslamê de di derbarê fiqhê de gelek kitêb û rîsale hatine nivîsandin. Yek ji wan berhemên di derbarê fiqhê de hatî nivîsandin jî Mînhaca Îmamê Newewî ye. Ev kitêba Îmamê Newewî di Îslamê de yek ji berhemên herî girîng û hêjayî ye. Di naveroka vê berhema Îmamê Newewî de gelek mijar hene. Yek ji wan mijarên herî girîng mijara feraidê ye. Lewra ji ber ku fêmkirina wê ne hesanî ye, li medreseyên Kurdistanê de gelek caran seyda û feqiyên xwe jê derbas dibin. Min xwest ez vê mijarê tercûme û şîrove bikim, bi tabloyan jî îdah bikim da ku baş bê fêmkirin û feqî û seyda hew ji vê meselê derbas bibin. Min serê xwe gelek pê ve êşandiye. Teqrîba 5 salê min pê ve çûne. Ez bawer im ku daxwazên min jî bi cih hatibin û ez bikarim sûdkê menfîetekî bidim muxatabê xwe jî. Ji alîkê ve jî nivîsa zimanê xwe pêş ve bibin feqî û ji aliyê dî ve vê mesela feredê, feraidê bi şeklek asanî, hêsanî, rehet û sehl bikarin bizanibin. Divê di xebata xwe de me ev metod şopandiye. Pêşiyê metnê Mînhacê bi erebî me daniye paşê jî tercûmeya wê bi kurdî û bi kurtî ji me li bin vê metnê erebî de daniye. Paşê jî ev metn me şîrove kiriye ji bo ku mesele baş bê fêmkirin jî me bi tabloyan îdah û rave kiriye. Di vê xebatê de tiştê herî zor çêkirin û cihkirina tabloyan bo min ev xebat teqrîban bi 100 tabloyan îdah kiriye. Di vê xebata ku min kirî de gelek heval û dost alîkarî ji bo min kirîne. Yek ji wan hevalên gelek hêja mamosteyê qedirbilind Tahir Sîdar ji Şirnexê. Birêz Tahir di raznivîs û redaksiyonê de gelek xwe bi min ve êşandiye. Ji bil vî hevalî jî ji Zanîngeha Bîngolê bes îro Fakulteya Mêrdînê de deqanê îlahiyatê ye. Birêz Profesor Doktor Tahir Ertekîn, digel wî doçent Doktor Bedreddîn Basogayî ji alîkariya min gelek kirine, dîsa jî ji aliyê mijar û naverokê ve jî ji Amedê Mele Seyfeddîn Tunç ku ez û ew bi hev re xebitîn wextê el Bismil miftî bûme, gelek zana û pisporê vê meselê û gelek mesele dîne jî, gelek alîkarî daye min yek bi yek. Ez spasiya xwe ji van hevalan dikim di ked û xebatên wan de ji wan re serkeftinê dixwazim. Hêvîdar im ji Yezdanê Dilovan emrê we bi ser qenciyê dirêj bike û we û zarokê we tevde bisehdîne. Bêguman kêmasî di vê xebatê de hene wê hebin. Çimkî cara pêşine em kedî holê me daye ber çavê xwe. Hişyariyên ku hûn xwendevan ji bo min bêjin wê di pêşerojê de rêya min rohnî bike û ez ê xeberê we jî bikim. Bi van bîr û baweriyan min ev xebata henê kir, ev xebata zor û zehmet min da pêşiya xwe. Ez ji Xwedayê dilovan hêvîdar û ricakar im ku ji bo wecihê xwe bigerîne û menfîetê jê bigihîne me jî û bigihîne hevalê me jî û kêmasî me got wê her hebin jî eger ew kêmasiyê hebin wê yê min bin, tewfîq wê ya Xwedayê Rebbê alemê be, tewfîq ya Xwedayê dilovan e, bimînin di xêr û xweşiyê de înşallah.